Siba 12 Adarê hejdemîn salvegera serhildana bajarê Qamişloyê ku li yarîgeha bajarê Qamişlo ji hêla hêzên ewlehiyê yên bi ser rejîma Sûriyê ve û cemawerên tîma Fituwê êrîşî cemawerên cîhad li bajarê Qamişlo kirin li yarîgehê we gomî diyar kir û di encamê de hejmarek xelk şehîd ketin. Bi vê boneyê îro Partiya Demokrata Kurdistan PDKS çalakiyekê li Hewlêra paytext bi rê ve dibe. Ji bo behsa vê çalakiyê bikin wê Doktor Ebdulhekîm Beşar endamê ofîse yan jî Komîteya Siyasî ya Partî dê li gel me be. Destpêkê ez bi xêr hatina te dikim Doktor. Doktor di vê roja han îro hejdemîn salvegera serhildana Qamişloyê di vê rojê de hûn çi dibêjin? Belê gelek spas ji te û te. Bi rastî yanî yek pirsê me re ji xwe dike. Ji bo çê raperîn li Kurdistana Sûriya çêbû? Raperîn çêbû ji ber zilm û zor li ser miletê Kurd hebûn, zilm û zorek zêde. Giya wedekî nema hat tehmûl kirin, miletê Kurd raperînekê rabû, hişt ku rejîm nerîna xwe gelkî biguhere û piştî wê tiştên pozîtîf kir li negiya astê ku mafên miletê Kurd pêk werîne. Îro roj miletê Kurd di dirûmeke derbas bi gelek zehmettir ji berî 2004 a. Ew hingî birçîbûn tune bû, ana birçîbûn heye. Hingî penaberî tune bû, ana penaberî heye. Hingî kuştina xelkê bi dû sere vekin tune bû, ana heye. Zêdî min Kurd mehcir bûyî ji ber wêna îro em ê ana bankekê hildin, îro em hewceya rapirînek nehin ku em berra PKK din ji welatê xwe. Doktor tê gotin ku rejîma Sûriyê wê parçebûn di nav civakê de çêd kir û ew bû sedem ku xelkên Dêra Zorê êrîşî Kurdên Rojavayê Kurdistanê bikin. Gelo îro piştî wiqas sala guhertin di dikarim bêjim fikra xelkê çêbûye? Berê guhertinek gelek baş çêbûye. Xelkek dostê Kurda pir çêbûn Sûriya de. Lê mixabin dîsa zê bêjin PKK dijmin me çê dike. Ana do civîna komîta koalisyona Sûriya a opozisyonê bû. Ez cegirê opozisyonê me. Me do biryarek derdayê wê beyanek îro derkeve beyanamak ji bo vê vê rojê roja 12 Azarê serhildana navê serhildana Kurdî. Wê beyanek opozisyona Sûriyê derkeve. Spasiya te dikim Doktor Ebdulhekîm Beşar endamê Komîteya Siyasî Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyeyê de. Helbet piştî serhildana Qamişlo ku wek me diyar kir di 12 Adarê de rûda li bajarê Qamişlo piştre hejmarek xwepêşandan li bajarên Rojavayê Kurdistanê bi temamî jî wek piştgiriyekê ji bo bajarê Qamişlo encam da lê ew xwepêşander ji hêla hêzên ewlehiyê ve hatin armanckirin bi guleyan û di encamê de hejmara şehîdan gihişt 30 şehîdî her wiha bi hezaran xortên Rojavayê Kurdistanê hatin girtin.